Gelekî keyfxweş em spasiya Duhokê dikim, spasiya festîvala Duhokê dikim. Rastî jî em gelekî keyfxweş in yanî serê me bi vê festîvalê gelekî bilind e. Em bi rastî jî yanî ev festîval divê berdewam bibit û û ez barim yê berdewam jî bibit. Bes ez hêvîdar im ku film heker werin çêkirin divê tu filma sînemayê berê xwe bidiyê. Duhokê sînema nînin. Ez hêvîdar im 4-5 sînema werin avakirin û ez ê hê keyfxweştir bibim. Ez spasiya Duhok Festîval dikim hemî xebatkarê wê. Hemî xebatkarê ez gelekî spasiya we dikim. Çawa? Xwedê min fêm nekir. Filmê min Sidiq û Piling belgefilm e. Ser xortekî Kurdistanî Mehmet Sidiq Barzanî 25 sal li Pilingê digere. Hedefê wî yê serekî çi ye? Heker Piling çiya dîsa çiya li Kurdistanê werê xuyakirin ku çiyayê Kurdistanê emîn bibin. Hêdî dijminêt me neşin çiyayê Kurdistanê bombebaran bikin. Hedefê wî yê serekî ew e Kurdistanê parêzin.